Ji navenda nûçeyên a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 29 Cotmehê 2025 çarşem li Brukselê saet 14 li Amedê 15 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Kurdên li Belçîkayê û pêkhateyên meclîsê ji bo meşa mezin a heştê mijdarê ya li bajarê Kölnê ya Almanyayê banga tevlêbûnê kir. Em serî de hemû şehîdên meha Cotmehê bîr tînin. Em ji vê bangawaziyeke ku dîrokî gazî gelê xwe dikin. Ji bo ku Kurdistaneke azad, ji bo rojhilateke aram em vê de bang dikin. Heger em bixwazin van xeyalên ku îro em beşdarî bîranîna wan binî, xwedîderketina keda wan bibin, gelek serî de em Seroka xwe azad bikin. Ji ber wê meha Mijarê li bajarê Kölnê ji bo azadiya Seroka Apo, ji bo azadiya gelê Kurd, ji bo xeyal derketina şehîdan em gelek ti kes nemîn malê xwe de. Em girseyî çawa ku meşa par gelê Kurd pira Kölnê hêjan, gelek gelê Kurd ji bo heştî mehê biherike qada ku Ji bo azadiya Serok Apo mîtîng pê darxistinê gelê gelê Kurd û dostê xwe ve biherikê mêdê û li wê avayî em dibêjin Bêjî Serok Apo, Bêjî Serok Apo, Bêjî Serok Apo berxwedana gelê Kurd. Doçent Doktor Vahap Coşkun derbarê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de ji Ajansa Mezopotamya ma re axifî û got, Biryara vekişîna gerîla ji ber du sedeman girîng e. Ya yekem ew ji bo zêdekirina baweriya bi pêvajoya aştiya li Tirkiyê û ji bo zêdekirina baweriya mirovên ku çek wê bi tevahî ji holê werin rakirine. Ya duyemîn jî ji bo pêşketinên li Sûriyê ye. Ev jî tê wateya ku lihevkirina di navbera Tirkiye û PKK'ê de wê lihevkirina li Sûriyê jî hêsan bike ye. Doçent Doktor Vahap Coşkun got ku bi vekişîna gerîla ya dervey welêt pêvajoya aştiyê kete qonaxeke duyemîn. Qonaxa duyemîn jî destnîşankirina çarçoveya qanûnî û siyasî û bicîhanîna pêdiviyan e. Pkk da xuya kirin ku dem hatiye dewlet û desthilatdarî gavên qanûnî û siyasî bavêje. Ji holê rakirina tevahiya çekberdanê tenê bi çarçoveyeke qanûnî dikare pêk were. Divê mewzûata hiqûqî ya heyî demildest were guhertin. Di guhertinan de jî divê hiqûqa veguhez ya li gorî pêvajoyê esas bê girtin. Doçent Doktor Vahap Coşkun îşaret bi mînakên li cîhanê pêk hatine kir û got, Li her derê binesaziya hiqûqî hatiye amadekirin. Divê li Tirkiyeyê jî binesaziya civakî were amadekirin. Ji bo vê jî divê demildest qanûna ceza, qanûna dij terorê û qanûna muhakemeyên ceza û înfazê werin guhertin. Ji bo PKK'ê jî divê hiqûqeke veguheza taybet esas were girtin. Ew jî wê bibe bingeha şert û mercên tevlîbûna jiyana siyasî û civakî. Doçent Doktor Vahap Coşkun herî dawî got, Peywireke girîng dikeve ser milê komîsyona li meclîsê. Divê komîsyon li ser rêgezên bingehîn yên hiqûqa veguhez raporekê amade bike û pêşkêşî meclîsê bike. Divê meclîs jî di demeke zû de gavên qanûnî bavêje. Diyarkirina çarçoveyeke qanûnî ji bo pêvajoyê girîng e. Ji partiyên sosyalîst û rêxistinan komxebata pêvajoyê. Dem Partî, EHP, top, EMEP, tîp û SMF dê bi dirûşmeya Em ji bo aştî û demokrasiyê dicivin li ser derfetên tekoşînê diaxifin komxebatekê li dar bixin. Komxebat dê di yek û dudiyê mijdarê de bê lidarxistin. Di komxebatê de li ser krîzên demokrasiyê, tecrûbeyên rêvebiriyê û rêbazên tekoşînê werin axaftin. Piştî rûniştinên roja duyemîn komxebat dê bi xwendina encamnameyê bi dawî bibe. Şehîd Axîn Cûdî û hevrêyên wê li Mexmûrê hatin bîranîn. Ji bo Şehîd Axîn Cûdî û hevrêyên wê li Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî merasîma bîranînê hat lidarxistin. Bîranîn li Saziya Malbatên Şehîdan bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Biraziya Şehîd Axîn Şîlan Şiwêdî axifî û got, Em di kesayeta fermandara nemir Şehîd Axîn Cûdî de hemû şehîdan bi minnetdarî bi bîr tînin û beşna xwe li hemberî wan ditewînin. Îro ji bo me rojeke pir bi êş e. Ev roj di dilê me de birînek pir kûr daye çêkirin. Bi taybet dema em qala heval Axîn bikin em çiqasî pesnê wê bidin jî wê kêm bimîne. Ji ber ku heval Axîn xwedî kedeke pir mezin e. Hevala Axîn di nava malbateke welatparêz de ji dayik dibe û pêvajoyên herî zor û zehmet ên koçberiyê jiyan dike. Di sala 1998 an de dema şehadeta birayê wê Fermandar Cûdî tê ragihandin, dibêje divê ez çeka birayê xwe rakim. Komploya navneteweyî bandoreke pir mezin li ser heval Axîn çêdike û tevlî partiyê dibe. Heval Axîn ti carî zehmetî li pêşiya xwe nekir asteng. Wê her tim xwe li ser fikr û ramanên Rêber Apo mezin dikir. Şîlan piştî axaftina xwe helbesta ku li ser Şehîd Axîn nivîsîbû xwend. Herî dawî jî sînevîzyona ku li ser jiyan û tekoşîna Şehîd Axîn, Şehîd Dilovan, Şehîd Zozan, Şehîd Avzem hatibû amadekirin hat nîşandan. Bîranîn bi berzkirina dirûşmeyên Bijî Serok Apo û Şehîd Namirin bi dawî bû. Tevî rapora jiyana wî di xetereyê de jî nayê berdan. Ji 120 kîloyan dah ketiye 50 kîloyan. Girtiyê nexweş Necdet Koç tevî rapora nexweşxaneyê ya rîska mirinê ya wî zêde ye jî di girtîgehê de tê girtin. Nexweşiya Meystanîya Gravîs û Tomamê lê hatiye teşhîskirin. Koç zêdetirî sê salan li girtîgeha Tîpa F a Wanê tê girtin. Koç niha di axaftin û xwarinê de zehmetiyan dikişîne û ji 120 kîloyan da ketiye 50 kîloyî. Birayê Koç Cahît Koç diyar kir ku rewşa birayê wî niha xetereyê de ye û wiha qala rewşa wî kir, Birayê min di girtîgehê de gelekî zehmetiyan dikişîne. Nexweşiya wî giran e û nikare pêdiviyên xwe pêk bîne. Nikare xwarinê bixwe û kincên xwe bişo. Nexweşiya pênceşêrê pê re heye û di heman demê de nexweşiya tomama lê peyda bûye. Ez daxwaz dikim ku birayê min bê berdan û tedawiya xwe li malê bibîne. Ji ber ku di girtîgehê de rewşa wî ne baş e û her ku diçe girantir dibe. Nikare zêdetirîn di girtîgehê de bimîne. Dema ku krîzên wî çêdibin nikare rabe ser xwe û di nava cîhan de dimîne. Nikare biçe daşîrê pêdiviyên xwe pêk bîne. Hevalên wî radikin û dibin. Niha bûye 50 kîlo û ji ber nexweşiya xwe niha wekî kesê 70 salî ye. Ji ber wê em daxwaz dikin ku birayê min demildest bê berdan. Nîşaneya samîmiyetê pêkanîna mafê hêviyê ye. Dayika girtiyê bi navê Büryamîn û Ahmet Fatma Sürme derbarê rewşa zarokên xwe de axivî. Sürme wiha dibêje, Her du kurên min li girtîgeha Tekîrdaxê ne û di bin mercên giran de tên girtin. Eger dewlet û desthilatdarî di aştî û çareseriya pirsa Kurd de cidî bin divê girtiyên me berdin. Di pêvajoya ku bi însiyatîfa Rêber Apo hatiye destpêkirin PKK gavên dîrokî avêtin. Lê dewlet û desthilatdariyê gavek bi tenê jî neavêtiye. Divê ewil serokê me Abdullah Öcalan bê berdan. Eger serokatî azad nebe em jî ne azad in û qebûl nakin. Dayika Fatma Sürme balê dikişîne ser van xalan. Gelê Kurd jî wek hemû gelan azadiyê heq dike. Me gelek berdêl dane serokê me, cîwanên me salane girtîne. Dibêjin aştî û çareserî lê operasyonên leşkerî didomînin. Em jiyaneke adilane dixwazin. Dayika Fatma Sürme herî dawî bang li hemû dayikên Kurd û Tirk kir û got, Divê dayikên Tirk li gel dayikên Kurd cîh bigirin û daxwaza aştiyê bikin. Her kes di vî şerî de mir, hatin kuştin, hatin windakirin. Ne tenê Kurdan her kesî winda kir. Ji ber vê yekê divê her kes ji bo aştiyê dest bide hev. Ez bang li hemû dayikan dikim, divê em bibin yek û destûrê nedin ku zarokên me winda bibin. Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê rewşa ewlehiyê nirxand. Li gorî malpêra fermî ya Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê, Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê civînek berfireh li dar xist. Fermandarên Tugayan, Meclisên Leşkerî û Yekîneyên Parastina Jin YPJ tevlî civînê bûn. Di civînê de beşdaran rewşa ewlehiyê ya heyî û mekanîzmayên pêşxistina amadekariya leşkerî nirxandin. Di dawiya civînê de Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê diyar kir ku armanca wan a sereke şerê li dijî çeteyên DAIŞ'ê û parastina ewlehî û aramiya Dêra Zorê ye. Berxwedêrên Kobanê li muzexaneyê hatin bîranîn. Desteya Ekolojî, Hêza Ewlekariya Hundirîn û Meclisa Leşkerî ya bajarê Kobanê ji bo bîranîna şehîdên berxwedana Kobanê dar li muzexaneya Kobanê çandin. Dar li cihê berxwedaniyê ku weke moxaneya berxwedaniya Kobanê hate hiştin hatin çandin û şehîdên berxwedanê bi munasebeta Roja Kobanê ya Cîhanê hatin bîranîn. Hevdîtinên ji bo agirbesta mayînde ya navbera Pakistan û Afganistanê bi ser neketin. Hevdîtin çar rojan ya di navbera Pakistan û Afganistanê de bi navbeynkariya Tirkiyê li Stenbolê bi ser neket. Wezîrê Zanistê yê Pakistanê Ataullah Tatar diyar kir ku hevdîtin bêyî çareseriyekê bi dawî bûn. Abdullah Tatar got, Afganistan timî mijarê berovajî dike, bi sûcdarî û mijulkirinê pêvajoyê teng dike. Em xemgîn in ku aştî çênebû. Wezîrê Parastinê yê Pakistanê Kahwaja Asîf jî got, Pakistan dikare bêyî bikaranîna beşek piçûk ya çapxaneya nuklerî jî desthilatdariya Talîbanê bi temamî tune bike û wan vegerîne şikeftên wan. Berdevkê Wezareta Karê Hundir ya Efganistanê Abdullah Matin Qanî jî axifî û got, Em ê bersiveke bi biryar weke ders bidin Pakistanê. Çekên nukleer li cem me nînin, lê bi qasî 20 salan e NATO ne jî Emerîka nikaribû Efganistanê. Pakistan jî wê bi Efganistanê nikanibe. Farqîn Azad li Parîsê sala xwe ya 35an a hunerê bi konsereke bi coş pîroz kir. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.